Îro yekemîn salvegera çekşewitandina gerîlayên PKK'ê ye ku piştî destpêkirina pêvajoya aştî û çareseriyê bi awayekî bi merasimekî çekê xwe şewitandibûn û gelek kes li bendê bû piştî şewitandina van çekan gav bêne avêtin, gavên berbiçav. Ez nizanim we çi li hev kiribû, ev gav hatin avêtin, çi qas hatin avêtin, divê çi bihata kirin û heta niha çi nehatiye kirin. Ez ê ji te bipirsim Newroz Uysal ku parlamentera dem Partiyê ya Şirnexê ye, çawa dinirxînî vê salê? Gelek sax bî, spas dikim. Salekî pir zehmet em hewceyê ku em binirxînin. Hem jî bo pêvajoya ku li Tirkiyeyê de berdewam dibe, hem jî bo rewşa Kurdistanê, şerê ku Rojhilata Navîn. Navê vê salê de em li bendê bû ku ew îradeya li Silêmaniyê, Dukanê ji ber wê şikeftê derketî pêş, bi îradeyekî siyasî, bi îradeyekî hiqûqî pêş ketiba û ne tenê ser vegerandinin gerîlaya, ser rewşa Kurdên ku li Bakur dijîn, ser mafê wa, ser pêvajoya ku pêş bikeve hinek gavên şênbertir bê avêtin. Çi bihata kirin? Erê, komîsyonek hate avakirin, raporek nivîsan li ser wê gelek gavên dîtir li ser Tevgera Azadiyê jî hate avêtin. Tişta ku şênber ya bihatiya kirin çi bû? Yek, pêvajo bi asta yasayê hate binavkirin. Yanî muhatabê wê kî ne, naveroka wê çi ye, wê mekanîzmayekî çawa were avêtin. Wên hem ji bo vegerên gerîlayên şoreşê hem jî ji bo ser meseleya krîmînalîzasyona PKK, krîmînalîzasyona gelê Kurd gavên ku were yasayî ew bandor li girtîgeha jî dikir, li vegerên kesên li Ewropa û welatên dîtir jî dikir û wê pêşiya gelek tişta hatiba vekirin. Dîsa biryarên qeyûma, gavavêtinên demokrasiyê, belkî bi asta mekezagonî hinek tiştên bingehî Diyar bû ku were sekinandin û pêşdetir bihata kirin lê belê me nava vê salê de hewce bû ku em yasaya ku niha em ser diaxivin hê jî jî taslaqê wê ji me re nehatî lê gelek aliyên cuda cuda tê nîqaşkirin divê ku ev yasa derketiba em niha ser encamê we biaxivîbina çawe hate pêşketin çawe çêbû çi kes kes hatin Li asta hiqûqê de bandorekî çawa dike ser civakê çawa kir. Lê belê em niha li bendê ne ku wê ev yasa were ne wê eger were naveroka wê çi be. Hûn nizanin ev yasa wê were yan neyê naveroka wê çi ye? Niha meseleyên pêvajoya aşitiyê de tişta herî zehmet jî ev e. Çi ye? Alîkekî rengê xwe, gotinê xwe, gavê xwe şênber diavêje. Ama aliyê ku dewletê an jî em bêjin desthilatdariya AKP'ê an jî kesê ku xwe muhatabê vê pêvajoyê dibîne, asta gavavêtinê de demdirêj dike. Ji bo ku demdirêj bike, naverok parve nake, hevdîtina dirêj dike, manîpulasyonê nîqaşa derdixe, li ser rewşa şerê ku heyî li bendewariyê çi dike. Niha vê taslaqê de em texmîn dikin yan jî bendewarî an jî pêşniyariyên me ku em dikin wê çiqas tê de hebê tune be, ji ber ku taslaq niha ji me re nehatiye parvekirin em nizanin. Baş e, pirsa dawî, wan bi hêvî ne an wê hêviyê we yê aştiyane û gavên avêtine gavên demokratîk şikestiye? Na kesek siyasetmedar ti carî nikare bêje ez bi hêvî me. Yanî ne mumkun e ji ber ku li wateya an jî armanca me ew e ku em vê hêviyê şîn bikin. Yanî tekoşîna me, danûstandinê me jî li ser vê rasteqînê. Em bi hêvî ne ji ber ku hêja jî Rêberê Gelê Kurd jî Tevgera Azadiyê jî ji bo pêşketina pêvajoyê de israr e. Bi gotinê erkdarên dewletê jî bi xwe vê tiştê de bi gotinê de israr in lê belê bi kirinê de dem dirêj dike. Ji bo ku ev kirên dirêj nebe îro em li vê derê ne em ê nîqaşekî cudatir bikin an li gelek devera bi civînên xwe, bi mîtîngên xwe, bi têkiliyên siyasî û aliyên civakî em dixwazin vê kirina ji dewletê de ji demê xwe de û navereke naverokekî rast û bikare bi encam û bandor bike ku aştiyeke bi rûmet derbikeve holê. Zor zor spas. Spas xwe şeref. Gelek spas ji birêz Newroz Uysal re, parlamentera dem Partiyê ya Şirnexê re ku fikr û ramanên xwe yê derbarê pêvajoya aştî û çareseriyê de bi me re parve kir û salvegera çekdanîn yan jî çekşewitandina PKK'ê jî ji me re nirxand.